Silav ji bo we şopîner û guhdarê Dirbêsiyê FM. Careke dî ekîpa Dirbêsiyê FM daketî kolanan navçeya Dirbêsiyê bi gotinek pêşiya. Gotina me ya îro ku em ê pê dakevin nava gelê xwe dibêje li zikê mêrik xistin got ax pişta min û gelo çi wateya wê ye? Hûn çawa şîrove dikin? Bi me re bin. Merhaba ji te re. Gelkî bi xêrê ehlen we Çawa ne? Sax bûya welhamdulillah. Em dikarin pirsekî ji te bikin. Kerem ke. Belê berî pirsê me navê te bipirsin. Navê te çi ye? Navê min Mehmûd e. Belê ser çava apê Mehmûd. Tu ji vir ji Dirbêsiyê? E e. Belê. Ev beqaliya te ye? E a me ye e. Belê. Xwedê rizqê we fireke. Apê Mehmûd gotinek pêşiya heye dibêje li zikê mêrik xistin go ax pişta min o. E ax pişta min o yanî. Çi mana wê ye? Mana wê yanî pişta min tune bê sened im kes tune himayeta min bike ez bêxwedî me. A wilo yanî ha. Divê carke yek ji yekî re gotin go bavê te mir go baş go ez ê biwerisînim emwalê wî. Go pîreka te jî mir go ez ê bizewicim. Dûr li cêr gotim birê te mir go ax pişta min. Go pişta min şikest yanî. Birê min seneda min e yanî. Yanî hew nema kes li pişta wî ma. Mana xwe kes pişta wî nema. Belê. Saeta te xweş be, qewet be ji te re. Ser çava ehlen we sehlen. Qewet be ji te re. Rehmet lê bavê te ser. Çawa ne? Sax be ji te re. Karê te çawa ye? Xwedê elhemdulillah baş îdare ye. Baş. Navê te çi ye? Navê min Fesla ye. Fesla, tu ji vir ji Dirbêsiyê? Walla ez ji vir im le ji gundê kêleka wê me. Ji kîjan gundî te? Ji Kerbetilî me. Ji Kerbetilî. Ser çava bi xelkê me yê Kerbetilî hemûan. Nanê we yê sêlê xweş e ha. Walla xweş e. Xêra vî nanê sêlê de em têr merge dixwin. Tagê me goşt hebe gelkî xweş e. Na goşt xwe merge goşt hebe jî nanê sêlê tu ne nexweş e. Belê. Fesla ez ê pirsekî ji te bikim. Gotinek pêşiyayî, gotinê bav û kalayê. Ez ê binerim ka tu çi manê didiyê de. Gotinek dibêje. Li zikê mêrik xistin got ax pişta min o. Mana ve ya ino pişta wî tune yê kes pişta wî tune. Wek ana meselen xwedîkî wî hebû li pişta wî bisekiniya ye. Manaya ev tê gotin. Yanî ino ev însan bê sened e. E bê sened e pişta wî tune ye. Saeta te xweş bê qewet bê ji te re. Ser çavê min. Merheba ji te re. Ere ser çawa. Çawa ne? Sağ ol Xwedê. Dikarin te nas bikin? Fuadê De'doş Tlêlûnê. Belê ser çava Apo. Apo gotinek pêşiya heyî dibêje li zikê mêrik xistin got ax pişta min o. Tu zanî çi mana wê ye? Mana wê bêxwedî bû kesî wî tune bû pişta wî hebaya xelkê lê nedixist ev manayê ev mana wê. Manayê ev. Belê. He. Tu tiştekî tu manê dinê nadê de. Nizanim manê din zak hebî jî ez nizanim. Belê tu çîroka vê gotinê nizane. Çîroka çi? Yani çîroka ino ev gotina pêşiya. Çîroka ku wê heye a vê gotinê tu nizane. Çîroka ez nizanim. Tu nizane. De saet xweş be. Sağ ol. Merhaba ji te re. Ehlen û sehlen. Çawa ye apo? Sax be. Dikarin te nas bikin? Ebdurehman Kerbetilî. Ji Kerbetilî. Tu hatî vir çi bikirin? Ez hatim ji xwe re naylon kirin û herim mal. Naylon ji bo çi ye? Bo şibakayî. Şibakê we yê gund. Ji bo yanî baran neyê. Erê erê bo baran neyê. Baş e. Tedbîrê berê zivistanî baş in. Do baran ket hundirê we yan na? He. Erê wela ba ê ê şibakê çi ya? Ana zarokê te hemû ketibûn kêferatê ji bo paqij bikin. Me kişik naylon xist ber û me lefan me got. Eywa. Apo gotinek pêşiya heyî dibêje. Li zikê mêrik xistin got ax pişta min o. Tu zanî çi mana wê ye? Pêşiyê me çima got? Yanî ax pişta min xwedî hevalê xwediyê min tune ne pişt êşiya ev e. Birakî wî xwedîkî hebe belkî kesî li piştê nexistane. Belkî li pişta wî neêşiya. Belê. Erê were eywa. Saeta te xweş be. Ehlen û sehlen. Ser çavê. Merhaba. Merheba ji we re. Çawa ne? Dikarin te nas bikin? Navê te? Navê min Xezalê. Belê ser çava xalçika Xezalê. Navê te çi xweş e. Em Xwedê ji te razî. İsim ala musemma. Apo em te jî nas bikin navê te? Hemed Can. Belê ser çava Apo. Hûn ji Dirbêsiyê ne berê wel derekê ye çi ye? Hûn ê herin derekê berê wel. Gundan em hatine bajêr. Ji kîjan gundî ne? Til Reşîd. Ji Til Reşîd ser çava. Em ê rokê bibin mêvanê Til Reşîd. Ser çava. Belê gundê we xweş e. Min ji dûr ve dîtiye gundê we xweş e. Belê. Xaltîkê gotinek pêşiya heye dibêjê li zikê mêrik xistin got ax pişta min e. Çî mana wê? Mana wê pişta wî kes tune bû. Zilam pişta wî heba kesî lê ne. Û tu çi dibêjî ap? Ev warê xebera wê warê. İnsanê bêsenet be? Bêsenet be. Pişta me reşkestî. Pişta wî pişta wî. Erê wî pişta me reşkestî. Saeta we xweş bê qewet be ji we re. Rehmet bê bavê te bi xwe tişta nas. Şopînerê Dirbêsiyê FM îro gera me li kolanê Dirbêsiyê li vir bi dawî dibe. Gotina me ya pêşiya ku îro pê em daketibûn nav gel digot li zikê mêrik xistin got ax pişta min o. Xelkê me yê navçeyê jî wateya wê diyar kirin ku însan bê sene dibe helbet wê her kes karîbê pê wê karîbê destê xwe lê dirêj bike yan tehdê yan zirarê bigihîniyê. Hêviya me ku we sûdek ji vê gotina pêşiya girtibe. Niha jî em xatirê xwe ji we dixwazin hûn her şad bin.